Bismillahirrahmanirrahim. Kitaba me Elhamdülillah. Min got navê kitaba me jî bêje. Navê min zanî. Navê Esrarul Hec Esrarul Hec kitab eva İmamê Gazalî ye. Ah. Esrarul Hec İmamê Gazalî. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. Esrarul Hec İmamê Gazalî behsa fadila beytê û Mekkê de. Em ê bibêjin. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye inna Allah azze ve celle qed ve'ade hâzel beyte en yehiccehu en yehiccehu fi kulli senetin sitemiyetin elfin. Ve Teala bi vê beytê re söz daye ku di salê de 600,000 tawafa vê beytê bikin, eger kêm masî têkeve wan jî ew ê Xwe Teala wê ededî bi melaîketa temam bike. Ve innel Ka'bete tuhşeru kel arûfil mesfûfetî. Kabe tê heşirkirinê yanî melaiket wê tînin mehşerê wekî bûkekî ku xemlandiyê ku her terefê wê cila lê kirine wê xweşik kirine mizeyyen kirine. Ve kullu men hecca yeteallaqu bi estariha ê ku hecca Kabê kiribe bi estarê Kabê xwe pê ve digirin li dora Kabê heta tedxulul cennete feyedxulune meaha ku daxilê cennetê bibin. Ew li ba te ku xeber din dengê wan jî dikeve ya. Tamam. Heta ku ew daxilê cennet cennetê bibe Kabe ê ku bi Kabê re ne ew jî bi Kabê re ew jî daxilê cennetê dibin. Yani devekî di vê hedîsa hanika re tiştê ku meriv jê fam dike înşallah ewanê ku tawafa beytê bikin ew ê jî xwe bi beytê ve bigirin hetanî ku bi beytê re bi Kabê re ew ê jî herine cennetê Xaliqê alemê ji misilmana re ji me teva re bike nasîb tekrara wî jî bike nasîb nêvê ji Xwedê ye. Di hedîsekî din de Peyğamber aleyhissalatu vesselam ev ya dibêje. Dibê ki innel hacerel eswede yaqutetun min yawaqitil cenneh ve innehu yub'asu yevmel kıyameti lehu aynan ve lisanun yantiqu bihi. Hacerül eswed yaqut ki yani cewherekî ji cewherê cennetê ye û Xwedê Teala vê Hacerül Eswedê jî roja qiyametê dişîne, du çavê wî hene, zimanê wî heye, xeber dide. Sadeyî dide ji bo kesê ku destê xwe dabêkî we ya xwe de li qarçî sekinî be destê xwe bilind kiribe û ku meriş xwe tawafa beytê mer dest pê dike, ji Hacerül Eswed de mer dest pê dike û tesdîqa wî jî kiribe û ew ya neka şadeyî ji wan re dide dibê ya Rabbî evana hatine ziyareta tawafa beyta te kirine mêvanê te bûne ya Rab mêvan jî heqê wan heye li xwediyê malê ku xwediyê malê qencikî bi wan bike. Peygamberê me aleyhi salatu vesselam gelek cara wî maç dikir Hacerül Eswed. Peygamber aleyhi salatu vesselam hatiye rivayetkirinî ku eniya xwe jî daye serê. Peygamber aleyhi salatu vesselam di wî zamanî de dora Kabê beytê tev vekirî biye, tawafa dora beytê bi siwarî jî hatiye kirinê. Hazreti Ömer radıyallahu anhu maçê kiriye û te wela tu kevirî edim zara te û menfietê karê te tune ama min diye ku peygamber te maçê kiriye ez jî te maçê dikim ji bo mutabaata peygamber ez te maçê dikim. Sonra. Digirî dengê wî bilind dibe. Paş vedigere Hezretî Elî radiyallahu anhu kerremallahu wecheh ma dibîne. Dibê ya Eba Hesen li vê derê stêrk têne xwarê û dua jî qebûl dibin. Hezretî Elî radiyallahu anhu ya Emîr el Muminîn te got zirara te tune, menfîetê te tune, zirarê wî jî heye, menfîetê wî jî heye evî kevirê. Hazreti Ömer çawa zirara wî û menfîetê wî heye? Dibê kî İnna Allah Teala lemma exeze el-mîthaq ala zurriyeti wexta Xwedê Teala mîsaq û muahedê ji zurriyeta Adem wexta ku stendiye elestu bi rabbikum di alema erwaha da Xweda wan xulq kiriye Rabbê we ninim ewan jî gotiye tu Rabbê me yî a di wê gavê de ketebe aleyhim kitaben Xwedê Teala li ser wan nivîsandinkî kiriye Thumma ilteqemehu zalikel hecer ew ê kitab wê nivîsandinê vî kevirî qurtandiye. Fewe ev kevir yeşhedû lil mu'minî bil wefa ê ku mumin be şadeya ku ya Rabbê ev yanê ka îmanê aniye îmana xwe tiştê ku gerekî îmanê bin bi cî aniye ev ya ehlê îmanê ye şadeye bi îmaneta wî îmanetiya wî dide we yeşhedû alel kafirî bil cuhûd û ê ku kafir be jî şadeyî dide bi înkarê û yaway demekî eynê zeman ev kevir şadeya ji însana re ê başa re bi başîtiyê dide ji xeraba jî bi xerabiyê dide. Ev ya jî mana qewlê însanak îstîlamê kuxta ku diçin qarşî Hecerül Eswed disekinin û dest bi tawafê dikin dibê ya Reb me îman bi te anî Kitaba te qebûl kir, tesdîq kir, ew ehda ku me bi te re daye, em wê ehda xwe bi cî tînin ya Rabbî. Ev ye jî mana ku Hecerul Eswed şadeyî dide, ev şadeyiya wan ku ev e mer diçe li qarşî Hecerul Eswed wexta ku mer dest bi tewafê dike we ya her şewtekî neqlekî ku tewaf diqede cara dudiya şiya heta hefta jî ku mer berê ewlî disekin li qarşî wî disekine destê xwe bilind dike dibê îmanen bike we tesdîqen bi kitabike we wefaan bi ehdîke a ev şadeya wê derê ye. Hesenê Basrî rahîmeullah radiyallahu anhu gotiye kî Rojkî mer rojî karibe bigire di Mekkê de bi 100,000 roj e. Sedeqekî kaxidkî meriv bide bi 100,000 ye. Xencîkî meriv bike bi 100,000 ye. Tawaf heft tawaf. Her tawafekî di denga umrekî de ye. Sê umre di xêra wan di bedela hecekî de ye. Yani ku meriv sê umra bike wekî ku meriv hecekî kiribe. Pêxemberê Xweda aleyhi salatu vesselam umrekî di Remedanê de wekî ku bi min re saxîtiya min re saxîtiya min de hecekî bi min re kiribe ewqa Xwedê xêrê didê ku me re hec bi pêxember re bike elbetekî Xwedê Teala me re efû dike. Xaliq me teva efû bike înşallah. Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye kî in ene evvelu men tenşeqqu anhu l-ardu ilk evê ku roja qiyametê wê ji qebra xwe derkeve ez. Di pey da ev ê bim kî ciyê mezelê Medîna Munewwere ew ê ehlê ku di Cennetul Beqî'ê de hatine definkirinê ew ê jî bi min re bêne mehşer. Di pey de ez ê bême Mekkê. Û edî jî bême hesirkirinê di nabeyna her du herema de yanî di nabeyna Mekkê û Medînê de. Hedîsekî din İnne Adem aleyhi salatu ve selam lemma qada menasikehu Hazreti Adem aleyhi selam ji Hindistanê serendî bê 40 cara tawafa hatiye tawafa Kabê kiriye. Wexta ku tawafa Kabê xedandiye melaiket leqa wî bûne jê re gotinekî Xweda heca te ji hecê mebrûr bike. Me di berî te da bi 2000 sal berî te me vê beytê tawaf dikirin. Meleke ji Hazreti Adem aleyhisselam ra dibe. Di eserekî din de ava heye İnna Allah azze ve celle yanzuru fi kulli leyletin ila ehlil ardi Xweda bi çavê rehmetê di her şevê da li ehlê erdê rehmê dike. İlk evê ku rehm nazilê li serê dibe ehlê heremê ne yanî ehlê Mekkê ne. İlk evê ku ehlê heremê de jî ku rehm nazilê ser wan dibe ehlê Mescidül Heramê ne yanî ehlê tawafê ne. Femen ra'ahu taifen ğufire lehu. Di wê anê de ê ku tawafê de be Xwedê Teala wî ef dike. Ve men ra'ahu musalliyen ğufire lehu. Di wê anê de ê ku limêj bike Xweda wî ef dike. Ve men ra'ahu qaimen mustaqbilel qibleti ğufire lehu. Ê ku şipiya be berî wî li Kabê be li Kabê mêzeke Xwedê Teala wî ef dike. Ve kuşife an ba'dil أولياء رضي الله عنهم قال بله ولا يطلع الفجر من ليلة إلا طاف به واحد من أوتاد وإذا انقطع ذلك كان سبب رفعه من الأرض فيصبح الناس وقد رفعت الكعبة. Tsubaki tünne و sebebe illa divê sibê de hinkî ji insana tawafa beytê dikin. Wextî tawafa beyt bê tawaf namîne. Wexta tawafa beytê biqede alametê ku beyt rabe. Sibe dibe kî rojekî dinêrin kî ku Kabe li cihê xwe nîne. Rabî. Ji Kabê eser namîne. Wexta ku heft salê wê ewha biqede kesekî ku radibe kesekî tawafa beytê nake. Di pey da Quran jî ji sehîfa yaziya Quranê jî ji Qur'ana tê silmîşkirinê insan dibînin kî ku pelê Qur'anê şipiye bê yaziye. Tê de herf tune. Di peyviya de jî di qelba de jî Qur'an radibe kesekî ku zikrê Xweda nayê kirinê ondan sonra insan bi Qur'anê xeber de Qur'an bixwîne ew jî namîne. İnsan vedgera bi bal şêr û şerqî û filan û bêvana û xeberê cahiliyetê berê di pey wî de jî neûzü billah Xweda Müslümana me jî ji fitna wî muhafaza bike. Di pey wî de Deccal radibe, di pey Deccal de Hazreti İsa aleyhi salatu ve selam li Menaretul Beyda li wê derê tê ardê melaiket wî tînine ardê wê camiya Beni Umeyyeta da li mêj dike Mehdî li pêşiye ji Hazreti İsa re kerem ke dibêje Hazreti İsa dibê ku ez tabi'ê îmamê we me şerîetekî nû naynim ez tabi'ê şerîeta Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam. Di wê dunemê de Deccal tê devê derî, çav bi Îsa dikeve direve, Hezretî Îsa piştî li mêj re li pey diçe li Babê Lut li wê derê wî dikuje. Di pey vê olayê de ku çêbibe Artıq zemanê qiyametê nêz dibe. Çawa pîrekî hamîle doğuma xwe ku were sebîkî bîne dinyayê beklemîş dike, di pey ku Hezretî Îsa Deccal bikuje artıq ji qiyametê re mide pir pir daha nêz dibe. Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam pir tawafa vê beytê bikin di berî ku beyt rabe berî rabûna wê de tawafa wê bikin rojekî hûn ê binêrin ku nava we de Kabe rabûye. Hezretî Elî radiyallahu anhu ji Pêxember aleyhî selatû weselam dibê ku Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye ku Xweda gotiye Yekî Xweda gotiye kî wexta ez pêxember gotiye ku Xweda gotiye wexta ez îrade bikim ez dinya xerab bikim ewilî ez beyta xwe ji nava wan hiltînim. Beyta xwe xerab bikim. Di pey da xeraba beytê da xeraba dinyayê. Pirê ulema gotine kî sekna li Mekkê Ê ku ji Xweda bitirse û îhtîyatlî be, ji devê xwe re, ji fêlê xwe re, ji kirinê xwe re xeyrê pê ve jê çênebe, jê re baş e. Yek jî fayda wî ev e ku meriv daîma di cihê ku wehya Xweda nazil bîye û cihê ku ji ewelê beyta ku îlk ji bo îbadet çêbiye meriv vê beytê dibîne, ev ê beyta nika meriv bike neke dîsa qelbê merivê ku dişewite ew ê qelbî dide teskînkirinê. Bi vî awayî Hezretî Umer radiyallahu teala anhu ewa digot. Ya ehlê Yemenê, ya ehlê Şamê, ya ehlê Iraqê her kes ji we her kes ji we ji tawafa beytê re heta hûn karin zêde tawaf bikin. Êdî diya teşwîqa meriv bi bal ku meriv jê biqete Xwestina qetandinê ji me re çênabe me naxwaze ji beytê biqete. Çimkî Xwedê Teala vê beytê kiriye ciyê sewabê û ciyê emanetiyê. Yanî me diçe car di nêka tê, car di pey carê de mer daîma umîda ku Xweda me dihere wê derê ey Xwedê me re efû ke vê umîdê me. Çunke ava gotiye. Dibe kî meriv çe memleketê xwe li ciyê xwe ye jî ama qelbê meriv, eşqa meriv dîsa bi bal beyta Xweda va ye. Divê kî Inne lillahi ibaden tatufu bihimul ka'betu teqarruben ilallahi azze ve celle. Êsiya ku meriv li wê derê be fayda wî ev e meriv bi tirse ji gunaha bike çimkî gunahê çawa xêrê wê derê mukafata wan zêde ye cezayê gunehkariya Mekkê jî daha zêde ye. Ezwela. Efendim. Di vir de min yanişan kir herhalde. Ya ehle Yemenî Yemenekum û ya ehle Şamî Şamekum. Yani Hazreti Ömer Divê ki her kes her memleketê xwe ji bo cazê ka û ji bo werin a vê manaya. Werin ya jî pir zêde li vir nekin mesken ne ezwela. Hinan her memleketê xwe tabî ku me diçe jî dîsa me qelbê meriv pê vaye bi wê manaya. Tamam. Wuheybê kurê Wird el-Mekkî dibê kî kuntu zate leyletin fil hicri usallî. Rojekî şevekî di hicra Hezretî Îsmaîl da min limêj dikir. Nabeyna Kabê û di nabeyna perda Kabê da dengek min seh kir. Ew hat got Îlallahi eşkû. Sümme ileyke ya Cibraîl ma ulqî minat-taifîne hewlî min tefekkurihim fil hedîsî ve lagwihim ve lehwihim. Kabe digot kî firyat dikir, fîxan dikir, tiştê ku ê ku tewaf dikin li dora min ji duşincê wan ê ku di xeberdanê de û xeberdanê wan ê boş ku dikin ez şikayet bi bal te ve dikim ya Cibrîl. Eger ji vana mena nebin, vana wekî ku çawa berê nesix bûne vana jî nesix bibin. İbn Mes'ud radıyallahu anhu ma min beledin yuakhadu fihi al-abdu bin niyeti qabla al-amali illa Mekke. Tu bajarkî ku bi niyetê meriv pê bê muaxizekirinê tune di berî ku meriv îşkî bike îşekî ama Mekke na. Mekke di meriv niyeta başiyê jî bike Xwedê xêrê dide meriv û meriv niyeta xerabiyê jî bike ceza ji me re tê nivîsandinê di pey vî de vê ayetê xwediyê. ومن يرد فيه بإلحاد بظلمه نذقه من عذاب عظيم. Xalq gotiye êk îrade bike di beytê de îrada îlhada bi zulmen bike em ê wî ji ezabê elîm bidine tehmkirinê. Yanî ku dibê îrade bike di îradê de berî kirinê. Dime niyeta xerabiyê jî dahî bike Xwedê Teala wî bide ezabdanê. Ser sadece îradê. Bi wî awayî demekî gunah jî divê diranê kada kirina wan cezayê wî qat qat e. Em herin Fadîletül Medînetî me xwendiye. Seyda. Em îca basa ku em ê ji Medîneyê Munewwere em ê roja ku em ê ji Medîneyê Munewwere derkevin û li wê derê li otêlê em ê xusla xwe bikin, îhramê xwe li xwe bikin, em ê herine ciyê birê da ku em diçin. Cihê ku ewil em ê bigihîjine cihê ku ehlê Mekkê derinê kê Zülhuleyfe. Hatî Zülhuleyfe belê sayfa çend e? Na wala ev ya ew nine di vir de tune ye. Ya di vir de behsa hecê min de bikin îca ucub û şerat û ucub sihet el hecî ucub el hecî. Yani tu hatî tu hatî delîl delîl hecî vel umre tu hatî wê kitabê. Em hatin îca el fasl el ewel fi şuruti ucub el hecî ve sihheti erkanî ve wacîbatî ve mehzûratî. Fadiletul Medinetul Şerîfe ala sair. Ya derbas yani ev ya me çend cara gotiye. Wextê me name. Tamam. Ez em dixwazî wê sibê bibêjin Seyda. Wala wera dixwazî min kî jî bixwîne reqema 44 a. Tamam. Kerem gel. Şeraitê hecê heftin. Sihetu emme şeraitu feşertu sihetul hecî didone. Yek jî wextê hecê da mere hecê bike, yek jî jî gere İslam Müslüman be. Sebîkî jî hecê bike dibe yani heca wî ne ku ferz seçî wî derdikeve ama xêr jî ra tê nivîsandinê. Ew ê bi xwe bi xwe îhrtê keve îhrama eger ku mumeyyiz be. Eger ku ne mumeyyiz be weliyê wî wî têke îhrama. Û tiştê ku. Tawafa beytê ye, se'ya Sefa Merwayê ye, çi ye ê pê bide kirinê li se'yê û ji xeyrî wî tiştê dî. Wextê hecê meha piştî Remezanê ku Şewal dibêjin, a piştî Şewalê Zul'eqde dibêjin, a piştî Zul'eqdê jî ku dehekê heciya dibêjin. Hetanî siba roja Îda Qurbanê. Di xeynî vî middê di piştî meha Remezanê heta dehekê heciya di piştî vî ya nika da îhrama bi hecê nayê girêdan. Yani bêje ez îhrama hecê girê didim jî nayê girêdan. Ama tamamê salê wexta îhrama umrê ye. Yekî ku bixwaze Ê ku mekûfen ale nusikî eyamen mîna fela yenbexî en yuhrime bil umretî. Yekî ku hecê dike û di wan rojê minayê da wan her çar rojê ku mer li minayê dimîne wan rojê ku mer şeytan tevra davêkê di van roja de ne layîq e ku mer çi bike mer umra bike. Çimkî awan rojê ku mer şeytan taştan dike ji wê derê mer ayid mişî ve hera umre bike ne layîq. Mer meşgûlê bi emalê min aye. Ku heca meriv têkeve ber heca ferz û şiyê meriv derkeve şertê ku ber ev bibe pênc. Musulman be, hur be, balix be, biaqil be û wexta wî be jî. Eger sebî îhram girê de weya ebd îhram gurê de ti pey re bê azadkirin sebî bibe balix wan anêka farziyet stiyê wan derna canêka farz stiyê wan da ew gere car dêka bikin. Ya sebî be ya hecî balix nebiye di eyamê hatiye li Erefê balix bû ya li Mizdelîfê balix bû canêka vegeriya Erefê di berî ku sibe bibe ew yanêka wê gavê heca wî tê çî. Yani ji ber heca ferza wî tê çî ferziyet çî derdikeve. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye hec Erefê merdigê Erefê merdigê hecê. Gotê wuqûa hecê ku be nefir ji ber însanê hurrê balix ve piştî ku heca xwe ya farz kiribe di pey wî de hecê ku bikin sunet e. Yani ewilî a farz tê kirinê di pey wî de ku bên kirinê ê sunet in weya ê ku di heca xwe ya farz de eger nuqsanî gihîştibe qeda wî tê kirinê. Da ê nedir di pey de jî meriv kare di dewsa yekî ku hec nekiribe wekaletiya wî meriv ji berî ve hecê bike. Wextê ku hec li ser meriv lazim be pênc in. Balix be, misilman be, biaqil be, hur be û quweta çûndiniya meriv hebe. Yanî hem malî hem bedenî. Ê ku hec serê ferz be, umre jî serê ferz e. Yekî ku here Mekkê ya ji tîbû ziyaretê ya ticaretekî Mêj bibe lazim e ku bi îhram têkeve Mekkê. Piştî ku îhram têkeve Mekkê ya ku zemanê hecê be bi heca xwe bike we ya jî umra xwe bike. Ya ma yanî bê îhram ketina Mekkê nabe. Wek gotiye Xwedê Teala welillahi alen nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila yek quweta wî hebe heqekî Xwedê ya tawafa beytê bike ev quweta. Yek jî ber bi nefsa xwe bike weka meriva nefsî yanî bedena meriv saxlam be û a didiya jî ku ê ku dûr be madî îmkanî wî hebe. Belê zonom. Belê tê. Nasıl? Ya derbas kune vanika Peygamber aleyh ve men istata'a lezime vel hacc ve lehu texiru. Ê kuvvete hebe kare here lazım el serê hez kare jî texir bike. Tamam. Lakin tehlike ye. Belê. İn teyessere lehu velev fi ahiri umri sakata anhu. Eger ku miyeser bibe velev di ahirê umrê wî da be jî here heyserê rad. Belê. Di berê hecê de be ku hec bike û bimire quweta wî çêbû ku here û neçû û hec nekir û mir. Leqiya Allah azze ve celle asiben terkil hecî leqey Xweda dibe ku ferza Xwedê bi cî nayne gunekar e. Belê. Ve kana el heccu fi teriketihi hec di malê wî de dibe ferz gere ji malê wî merivekî ta seyda kî li gera cewabay deqekî bizane. Malê wî merivekî gere meriv bişîne hecê welew kî wesiyet nekiribe jî wekî însankî ku deynê wî hebe wesiyet neke nebê deynê me hene jî gere deynê wî ji malê wî bê dayînê. Eger kî di salekî de min quwetê wî heye maddiya wî cî de ye û bi xelqê re derneket mal çû di wê salê de di berî zemanê hecê de di pey re bimire wê gavê çimkî sala yî mewsimê hecê natiye malê wî çi ye wê gavê gunekar nabe. Yekî ku bimire û hec neke tevî zengînbûna xwe bimire, zengîn e bimire, îşê wî daha daha giran e. Çimkî yanî ku ferziyetekî xwe çawa li mêj ferz e, çawa rojî ferz e, hec zekat ferz e, hec jî ferz e. Ê ku tabî îro tiştekî din heye, miracaet tê kirinê, Efendim dikine sirayê tamamê însanê ku miracaet dikin îmkana çûndinê tune ye. Miracaet bike û miracaeta wî hebe û efendim bimire dîsa di malê wî da lazim e ku merivekî bişînin feqet pê gunekar na. Mane. Wisa Peygamber aleyhissalatu vesselam ava gotiye. Kale Ömer radıyallahu anhu Hazreti Ömer gotiye. لقد هممت أن أكتب في الأمصار بضرب الجزية على من لم يحج ممن يستطيع إليه سبيلا. Yani min niyet kiriye ku ez ê bêjim ew însanê ku îmkana wî ya hecê hebe û nera hecê û yanî ew merivekî ku ji İslamê derdikeve artık em jî merivî vêrgiyê bistînin em zekatê nestînin. Hazreti Ömer ewa got. Said bin Cebir, Cübeyr, İbrahim en-Nexe'i, Mücahid, Tavus eger ku ez bizam zilamekî zengîn û hec serê ferz biye û miriye di berî ku hecê bike wala ez serê li mêj nakim got. Dibe kî hîn ku ji ulema hebûne cîranê wan ê zengîn me biye û miriye ew cînar û hec nekiriye ew alim li ser wî cîranê xwe yê zengîn li mêj nekiriye. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhu anuma ê ku bimire û zekatê nede ê ku bimire û hec neke el iyazu billah ya Rabbi star navê tê. Di ber mirinê de jî û di mehşerê de jî dibe ya Rabbî min vegerîne dünyayê zekata xwe bidim ez heca xwe. Qala Rabbi irci'uni lealli a'melu salihan fima terektu dibêje. Ya Rabbi min vegerîne dünyayê belkî ez emelê salih bikim. Di wî tiştê ku min terk kiriye, min hec nekiriye, min zekat nedaye, min vegerîne, ez hec û zekata xwe bidim, maalesef diçe. Ya Rabbi sitar nabe te ya. Belê, Seyda em hatin serê seknê. Em hatin ya Allah. Ez sala.